Ez ê her kolan û taxên vî bajarî de li te bigerim. Dibe ku te nebînim lê, ez ê şîna piyên te de bimeşim û ez ê bêhna te hîs bikim di qefesa singa xwe de. Hêviya min dike bimre, belkî Xwedê li halê min binêre û te nîşanî min bide. Heger rojek em li cihekî rastî hev hatin min himêz bike, birînê min baş dibin di himêza te de. Destê xwe di nava porê min û birînê min de bigerîne û maçekî biçûk têne li ser lêva min. Tî bûme, berçî bûme û westiyayê me li peygerîna te. Min himêz jî bike û bila ez bimirim ji bo carek din bê te nemînim divê dinê de. Min himêz jî bike û bila ez bimirim ji bo carek din bê te nemînim divê dinê de.